Bîneran û temaşevanên Podcasta bi Kurdî careke dî hûn bi xêr hatin û xelekeke nû ji podcastê. Îro mêvanê xelekê siyasetmedar û çalakvanê Kurd Mamoste Hesen Salih ku xebateke wî dûr û dirêj heye di tevgera Kurdî de berxwedana berevaniya di ber pirsgirêka Kurdî de em ê bi hev re hin mijarên giring ê rojevê ê rewşa Kurdî û Sûrî bi tevayî em ê bi hev re gengeşe bikin. Tu bi xêr hatî mêvanê mêvanekî xweşewîst bo podcasta bi Kurdî. Serçava gelekî Destpêkê ez dixwazim bi pirseka giştî dest pê bikim ew jî li gor weke tu zanê ev desthilatdariya Şamê îro desthilatdariyeke reng yekreng e. Ji destpêka ku hatiye vê siyasete hat meşênê yanî û heta roja îro jî yanî ev gelên yanî kesên pêkhateyên Sûrî, Kurd û ji xeynî wa jî di bin metirsiyekê de ne û gelek ji wa komkujî di heqê wa de hate pêkanîn. Li gor vê nexşeya ha, li vê tabloyê ha tu çawa dibînê pêşeroja Sûrî, berê Sûrî bi kû de ye li gor vê desthilatdarê? Kerem ke. Rêz û ez pîroz dikim vî karê we hêviya serkeftinê dikim ji te re inşallah. Bi rastî em belkî xemgîn bûn ber dirêjbûna mabûna rejîma Be'es û mala Esed bi dehê sala û jiyana miletê Sûrî bi tevayî û ya miletê Kurd bi taybetî wêran kiribû. Yanî em dikarin bêjin dewleta ewlekariyê bû. Yanî ecîzê ewlekariyê ewa tehekum di jiyana miletê Sûriyê dikirin. Ew qurbaniyê ku miletê Sûrî danî tevayî nav wa de Kurd jî ew ji bîra me naçin yanî. Ew rojê dijminatiyê ê ku derheqa miletê Kurd re weke zinara erebî, weke erebkirinê, weke kişana nasnamê û tunekirina gelê Kurd ev çavde di bîra me de ne. We digot kengî kija roj wê bê ku em ji vê rejîmî xilas bibin, ev jiyana tarî dawî bibê. Lê mixabin me dît dewletê zilhêz weke Amerîka, weke dewlet nedî jî û nav wan de jî Tirk jî kar kirin ji bo Colanî ê ku beriya bi nav dikir Colanî îro bû Ehmed Şera desthilatdar kirine destê wa de û cilik ji bin rejîma Sûrî kişandin û serokê Sûrî reviya çû Rûsya. Yanî tevî wilo jî lê miletê Sûrî dixwest ku jiyanek xweş bi ser de bê û ew gaziyê ku dikirin kesê şoreşgêr û Kurd nav wa de em Sûrî bê welatekî azad û bi rûmet mafê her kesî bi cî bibê ew hêviya hana milet giştî li benda wê bû. Lê mixabin piştî ku bi hesanî ev Kesê nû ê Colanî û Hayat Tehrîr Şam ê pê re derbasî Şamê bûn û derdora wê ne xwedî ji nişkê ve berê xwe dane pêkhatiyê Sûrî yanî ji bedêla ku jiyana we xweş bikin jiyana we tarî kirin dest ber avê kir cayê Elewiya din wêrankirin û talankirin avandin ev karîse çêbû yanî komkujî çêbûn lê mixabin tevî ku civaka navdewletî xwest ku qet bêjî hesabekî bibîne vê rejîma nû re lê me dît ew levhatina dehê avdarê ê sala çûyî ewana ew xilas kirin û hinekî civaka navdewletî car dî danûsan pê re kir lê ser hesabê xwîn û kuştina kesê elewî ê û mixabin ne wilo tenê jî piştî wêna jî ew li Şamê ew jî hate êrîşkirin û kesna sivîl oldar hatine kuştin yanî ew jî bê hesab berê xwe dana devera. Dirûza. Yanî Dirûz em tev dizanin ku devera Swêda Sultan Başar Etreş serokê şoreşa Sûrî bûye dijî derbasbûna Fransa sala 25 ji qirnê sedsaliya çûyî lê berê xwe dane wana û xwestin wan tune bikin. Tevî ku ew kes ne aştîxwaz bûn, demokratî dixwestin, dixwestin deverê wana aram bin lê ew kesê tundrew weke dibêjê te pêşeroja xwe di riya wan red dîtin yanî. Ev wilo jî ew bûn, ew kuştin, ew taran kirin, ew derxistin. Heta anha jî ew kul û derd berdewam in. Tevî ku hatine parastin ji ber ku kes û karê we di nav cihûwa de hebûn, yê we di nav cihûwa de bûn, ew ji weke dibêjê sûde jê girtin, alîkariya we bû, hatine parastin. Ê piştî wê jî bi rastî me got belkî ew levhatina dihê Avdarê tevî ku em jê nerazî bûn û tiştekî netewî kurdî tê tune bû, ê me digot belkî deveran bê parastin. Lê mixabin me dît ew jî bi ser neket, dawî levhatina Ew peymana Parîsê ya destpêka îsal sala 26 e amadebûna û Amerîka û Tirka û Cihûa levhatinek çêkirin ser hesabê miletê Kurd. Ew armanca ku ew levhatina ku çêkirin ser hesasê hesabê Kurda bû ku hêzê Sûriya Demokratîk tinde bikin û piştevaniyê ji ser we hilênin û wa jî ser xwe qebûl kirin mixabin yanî Esedê jî pişt Amerîka dev ji wa berda û kesî wa nema hebûn dîsa musir bûn li ser şer yanî bi rastî ev ez nerazî bûm ji vêna gerek madam we dît xelkê dev ji we berda hûn miletê xwe biparêzin mixabin ew qexort û pîs dane kuştin û piştî wê jî ser Dêr Hafir jî hê xirabtir bû Levhatin tevlo got levhatina kişandinê çêbû lê iltîzam pê nebû ji aliyê hikûmeta Sûriya guhêz ya demkî û ji aliyê jî zanîbû in gelek ji berpirsyarê HSD bi erkê xwe nerabûn û xwe dane alîkî û xortê xwe û qîzê xwe keçê xwe di nav lepê dijmin de hiştin bi hezara heta îro jî tevlî got gelek dîl hatine berdan û gelek jî nexuyane û heta anha çavê kes û karê we li waye ku ev kes serbestî xwe lê mixabin heta niha ew tişt çênebûye. Em dibînin inu ev karê ku vî rejîma nû kirî ti hêviyê çênake ku wê aramî û xweşî û rizgarkirina gela em Dibînin û ew xweşkirina ku dibêjê ji bo razîkirina Amerîka û xeyrî Amerîka ji bo xwe bimeşênê nav civaka navdewletî ew têrê nake. Ê çareseriya dirû bê kirin. Anha ev meseleyê ku çêdibin Ev xweşkirina vî rejîmî ji Kurda re û ji xeyrî Kurda re, bilî Kurda re cihê xwe nagire ji ber ku li ser erdê tiştek nayê xuyakirin. An jiyan gelkî tarî hêvî ro bi ro diçilmisin. Belê. Te behsa Kembera Erebî ew projeyên dijî Kurda pêk hatin. Te dît Serokê Demkî Ehmed Şera bi xwe yanî ew mersûm derxist û pê xaniyê xwe stand. Niha Niha wê bê helkefta kembera erebî wê bê bê 53 sal li ser re derbas dibe. Gelo heta roja îro ma niha ne wexta ku îro ev tevgera kurdî vêna bixe doza yanî xaleke sereke ji bo ev Projeya ha bê rabê bê vegerê yanî her ev kes erdê wa li wa vegerê ew erebên hawirde vegerine cihê xwe tu vêna çawa dibînê no çima niha behs nabe yanî û piştguh xistine aliyên siyasî kurdî yanî. Ji xwe ez ez vê reşbîniyê dibînim yanî ez dibînim ino tevgera siyasî kurdî bi giştî taban em îtîbar nakin PYD û hevalbendê Ocalan û ser rêza netewî dimeşin. Ew xwe dûrî vê meselê dikin û dibêjin em tiştekî ji bo wî netewa Kurd naxwazin, em tevlêbûnê îndîmacê dixwazin. Ev baş e. Wekî dî tevgera siyasî Kurdî ya dibêje ez welatparêz im, ez kar û xebatê dikim, me qurbanî dane, me tedhiyat danîne, me gelekî astengî dîtine, zindan, wêrankirin, talankirin, koçberkirin, zinara erebî ser milê vê tevgera siyasî ya xwedî. dîrok, xwedî rol ser milê wê ye ku berxwedanê bike. Ev derfeta hay zêrîn ji me re hatiye piştî ku rejîma ho ya ku proja Zinara Erebî pêk anî sala biryar sala 73 de û sala 74 û 50 dest pê kir 40 mustewtane çêkir ser hesabê 335 gundê Kurda xaka wan ji wan hat standin ê got yani xwe ê got kirin Kurda wî demî hejmara 450 hezarî ew qaçû kete Va erebê evê hawîrda evê ku hatine anîn ji devera Çemê Ferat piştî ku rejîma Sûrî wî wextî ya Be'es soz dabû ku heger sala 74 a sikirê Feratê pêk bê wê elektrîk jê derkeve hesanî û weda avê û em ê hingî gotin em ê hingî ew deştek heye li rojavayî Çemê Ferat Rojavayê Tabqa gotin ew der dibêjinê ew deşta hena divê em wêna avdan bikin û em vak erdê wa xaka wa gundê wa bikevir bin ava çemê sedê Sipê Firat de em ê wa li wir cih bikin. Digot nê meskenê. Lê mixabin şofî Partiya Be'es hişt got ji vê divegerin û berê xwe bidine Kurda Hingî Kurda jî taban baş li ber xwe dan û tê bîra me partiya me ya çep hingî li ber xwe dan û hevalê me Ehmedê Hecî Seîd û Hesê ji gundê Elî Fero û Rehmetê Usfê Bîbo û Adil Yezîdî ev hatine girtin û qiyada partî jî Rehmetê Dihamê Mîro û Mamoste Nezîr û Emînê Şêxgulî û Abdullahê Mala Elî û xeyrî wana jî hatine girtin ji sala 73 heta sala 80 teqrîben dor 80 sala ev ev tişt pêk anî ji bo ku kes nema serê xwe bilind bike ji bo îro em bêjin derfetek zêrîn hatiye ku tevgera siyasî kurdî bêjî ew kesê gunehkar ew ê ku ev rejîm pêk anî û guhertina demografî devera Kurdistana Rojavayê Kurdistan de çêkir îro dem hatiye ku em dengê xwe bilind bikin. Yani mixabin em gazî dikin ji miletê xwe û ji tevgera siyasî kurdî bi erkê xwe re bê. 24ê vê mehê eyna derbasbûna 53 sala li ser biryara zinara erebî. Îro divê her kes ravê nexasim tevgera siyasî ya xwe dibêjê ez divê va roja xwepêşandan ya kombûn bilind bikin, gazî bikin rejîma nû ya demkî û dewletê cîhanî tev de û ev zulm û zordestiya li miletê Kurd hatiye divê rabê. Divê ew kesê her kesê mela divê ew xaka wan wan vegere û kesê Ereb jî em ne dijminê wan e. Em dijin ber ew jî vegerine cih. Devera Forat li aliyê meskena cih ji wan re heye û ev 52 sal ser zikê me de bûn dem hatiye ku her kes vegere cihê xwe. Belê. Ev gaziya me tev de inu va roja yani tevgera siyasî bi erkê xwe rabe û dawa kombûnê bike em dengê xwe bigihîne cîhanê tev de û rejîma nû jî ji bo ev zulm bêhlan. Belê ji xwe ji bo vê meseleyên hate dît encu yanî hilbijartin yani bi navê hilbijartina de ew bi xwe destnîşankirin bû Got ji çend çar Kurd hatine destnîşankirin ji bo encûmena gel û hatine hilbija yanî destnîşankirin ne weke nûnerê Kurda yanî weke 10 kes nûnerên parêzgeha Hesekê û 5 kes jî wê serokê demkî Ehmed Şer awê wa destnîşan bike yanî li gor vê tabloya ha yanî bêhêvîbûna ku ev desthilatdar tiştekî bidê Kurda gelo ev ev şanda Kurdî tedî ji nava eneke sê jî tê de hene wê gaveke rast bû tevlî vê encûmenê dibin yan jî gelo heke herin derbas jî bibin wê karibin tu guhertina bikin yek ji wana weke em bêjin niha ev projeya kembera erebî Wê karibin berevaniyê di ber te bikin, bandorê bikin. Tu di vê tevlîbûna ha çawa dibîne yanî li gor got ti taybetmendî neda doza Kurd yanî got ew mersûmê sêzdeha ye va mafê Kurda dawe ew mersûm jî ne mafê netewî ye mafê kesê sivîl e yanî çawa vê dibînî? Rast e yanî ew mersûmê sêzdeha mikurtê ser zimanê Kurdî zimanekî. Welatiya ne gotiye fermî ye. Ev taban kêmasî gelkî mezin e. Û ez bêjim ew tişt jî ji alîkî tenê ve hatiye danîn. Yanî gerek bi riya guftûgo, riya danûstandinê şanda kurdî ya ku nûnerê hemû partiya tê de bê, tê de bana gerek ew danûstandin bi rejîmê re kiriba û ser mafê miletê kurd ê weke gelekî li ser xaka xwe dîrokî ji hezarê salan ve. Ev Kurdistana Rojavayê Rojavayê Kurdistan piştî peymana Sykes-Picot û derbasbûna Fransa Sûrî sala 1920 ev dewleta Sûrî çêbû heta hingî navê Sûrî tune bû. Lê ew parçê Kurdistan nav dewleta Osmanlî de bû Partna Sûrî yanî gelê Kurd rojeke wî gelkî mezin hebû. Serokê Sûrî gelek ji wana Kurd bû. Serokê wezîra wezîr Ertêşa Sûrî yanî rola Kurda xwediyê cihên yani çil hundiroyê Sûrî bi giştî ya çil devera Kurdistana Sûrî Bakurê Sûrî. Lê mixabin ev tiştê hene yanî weke dibêjê yanî ez karim bêjim û miletê me yanî hate weke dibêjê piştguhkirin ve dane Tumê sêzdeha gerek bi rengekî fermî bana û di riya danûstandinê re ba, di riya xebatek dûr û dirêj bana heta ku lev lev hatibana. Ema wilo bi rengekî tarafek ji bin destê xwe û bidê û ew weke dibêjê dest xelkê dest îşan bike ev nebû hilbijartin yanî ev bû tiştekî weke dibêjê leyîstik yanî. Tev wilo jî em dibêjin Tevgera siyasî heger nûnereya ne bi rengî fermî jî hebe destşerkirin gerek li ber xwe bide. Anha xwepêşandan kiriba gerek gotiba ême doza me ne ne mesela ziman tenê ye yan çanda kurdî ye doza me doza ser xaka xwe ye divê mafê çarenûs bi dest bixê. Kêmayî tevgera siyasî û levhatina 26 Nîsanê jî digot em nenavendiyê dixwazin herêmek Kurdistana Sûriyeyê ka ew gotin. Yanî divê nekemî ba bê evê ku çavê xwe nadigirin ji va şiaratê bingihî ê tevgera siyasî kurdî ev qelsîtîk zêde yanî cihê mixabiniyê ye. Divê eger em nabêjin bere nekevine berlemanê de bes di berlemanê de gerek mafê xwe dest bixin û li gor hejmara xwe hejmara Kurda em karin bêjin ku seranserî Sûrî yanî dor çilî sedî ye. Tevayê Sûrî em bêjin Şam, em bêjin Der'a, em bêjin Humus, û re Hemayê, Cesur Şuxur, Menteqa Edlib, Berab, Çayê Kurdayê Bakurê Çayê Elewiya, Eliya Reqayê, yanî giştî Kurd her dever de hene. Lê devera wayê Kurdistana Rojava ew jî ji aliyê Dêrikê heta bi Beravê û Kurdaxê, Kobanî û menteqa Bab û menteqa yanî Cezîrê, Çiyayê Evdilezîz, Çiyayê Şingalê ev deverê dîrokî ne ê Kurda. Yanî ev divê ev xwestkirin û coğrafya Kurdistanê Kurdistanê ev e yanî ev bê xwestin û di hindurê berlemanê de yan wê va tişta qebûl bikin yan em jî qebûl nakin em ê weke dibêje Uduyeta xwe tecmîd bikin, sar bikin û em ê xebateke aştiyane nû bikin di vê dema ku cîhan tev de yanî hê îtîraf xweşik çê nexwe bigê rejîma nû ji ber ku xwe nedaye xuyakirin ku ji dil wê rûmetiyê û mafa ji miletê Sûriyê re. Li gor yanî li gor îro te dît wê berî du roja yanî çardehê vê 69 sal ser damezrandina partiya yekemîn li Sûrî de çêbû ya Kurdî. Li gor yanî heta behsa te got wê ev nûnerên heke nûnerên Kurda herine berleman divê dawa dozê bikin divê tiştek dengê xwe bilind bikin. Ev tevgera hebû nêzîkî 70 salî hê lê vegerek ji xwe çênekiriye. Partiyek bû niha dikarê bêje 70 partî çêbûwa. Gelo hêvî heye ku ev ev partiyê niha karibin bibin nûnerê doza Kurdî, nûnerê cada Kurdî yanî. Madam heta niha nikarin yanî dibêjin projeyekî netewî heye û bi mafê sivîl razî bûne. Rojekê lêvegerek yanî muraceeke neqdî ji xwe re çênekirine gelo ev partî va dem hatiye guhertin em şêweya karê xwe biguherin, em partiya kêm bikin, em. Var wê ku îro hey ê ku nikarin berevaniyê bikin em wa biguherin. Li gor vê lewha hat hêviya ti ti hêviya dibîne yanî gelo çima ev partî lê vegerekê çênakin? Çima îro her kes ji xwe re dîlana çêdike di wê helkefteha de ji dêla ku ji xwe re lê vegerekê çêke çalakiyekê çêke tu çawa vê dibînê? Ev gotina te yanî gerek lêveger hebe lê mixabin weke tiştê bi serê me hatî ji piştî şoreşa Sûrî dest pê kir anha wextê PYD hevalbendiya rejîm kirin û piştgiriyayê kirin ji bo şoreşa Sûrî biçilmisênin û Kurda jî nehêlin ku bibina tê de û piştre xwe kire bi navê şoreşê iştexilî û got ku ez ê rêveberiyê çêkim û ez ê tiştine mezin bi ser bixim lê mixabin tiştek bi ser nexist û îndîmaj û tevlêbûn qebûl kir. Tecrîbe me PYD re jî gelekî tarî ye ji ber ku ew levhatinê ku sê levhatin li Hewlêrê û li Dihokê çêbû, desteya desteya bilind çêbû, iltîzam pê nebû. Anha jî kêfa me hat, me got 26 Nîsana 25 de me got bin serpereştiya Amerîka û Civaka Navdewletî û Herêma Kurdistanê û Berêz Mezlûm me got wê tiştekî baş çêbê û netewî û esas tiştê ku lev hatin tiştê netewî tê de hev selam bûn yanî. Lê mixabin Îltîzam pê nebû ji aliyê PYD'ê ve û çûn danûstandina xwe bi tena xwe kirin û behsa pirsa kurdî jî nekirin. Em ji vê xilas bûn. Em dibêjin tevgera siyasî yê xwe dike welatparêz û xebatê dike û qurbaniya dideyne ew îro ji erkê wê ye ku li vê meselê bipirsê. Ev ez dibêjim îro tevgera siyasî kurdî ji bo ji vê Divê rola xwe yî sist xwe jê xelas bike, vir ku endamê wana jî, endamê va partiya û civaka Kurdî, cihada Kurdî tev li dûr diwaketine. Vir ku bi erkê xwe narabin. Tê xwestin îro xwe nû ava bikin. Ew ava kirin çilo çê bê? Ewriya min de ev jêr tê çê watê xwestin ku her partiyê ku bingeha wa nêzîkî hev bû, weke ê em bêjin ê xelfiya paşerojê wana partî bûn yan yekîtî bûn ya çep bûn ya pêşverû bû ev tev di her reng ev hemû rengê hana karin li xwe girin yani bê sê çar ji alîkî dî ve ew baweriya ku wan nema ji ber ku partiyê xwe narabin û nexasim piştî dagirkirina Efrînê û vir de tevgera siyasî partiyê xwe nema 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 dibêjin dagirkerin ya nema wê bêjin em mafê xwe çarenûs dixwazin ya em federaliyê dixwazin ev tişt hişt ku milet nema ji wan razî ye. Ji bo wilo divê dî çê bê em bêjin bi hewerî nema va serkirda heye. Bo wilo divê ew xwe bidine alîkî bibine piştgir ji xort me nû hatî ê jîr û ê zana ê go li hundir û li derve jî gelek çêbûn û ew wextê dibêjê yanî karin karê mezin rabin şîretê wa jî tev de milet hevdû bigirê û hingî karin tê bûne sê çar partî tenê karin lêvegerê ji xwe çê bikin ew partiyên netewî ê ku behweriya wa xebata netewî ê Kurdistana Sûrî tê ew tenê karin hevdû bigirin wekî dî yanî tirê nîn xeyrî vê rî. Belê niha te behsa konferansê 26 Nîsanê ê ku sala çûyî dest pê kir yanî ev konferans yanî bi xwe nehate çalakirin ji roja ku dest pê kirê ev konferans. Te dît wî çaxê jî yanî hinek reng ji levakirinê hebû yanî muhasasa nav va aliyên siyasî de lê ji binî nehate çalakirin yanî niha gelek dibêjin ji ber ku ev şanda wê ne çalak bû hemû yanî çi ji aliyê ENKSê ji aliyê dî jî yanî dengê xwe negihandin Mezlûm bi xwe got gava ew li hevkirina 29ê çila ya berî wê dehê adarê got got yanî aliyê siyasî mafê kurdî wê bi yanî nûnerên kurda ê 26 Nîsanê ew ê pê rabin. Yanî çima ev yanî ev şandeha karê xwe nerabû gelo yanî ti hêvî heye ku ev şandeha ev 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 encamê vê konferansê sax bibin yan yan jî derbas bû çû? Ez bêjim weke ku tê gotin Encûmena Niştimanî Kurdî jî Partî jî hê behsa 26 Nîsanê dike. Lê ez bi xwe weke kesayetî û ez amade jî bûm di wê helkeftê de. Hingî min rexin jî kir min got gerek hûn bêjin Kurdistana Rojava hûn bêjin bê federalî û mafê Kurda û coğrafya Kurdistanê bidin xuyakirin. Hêviyê me hebûn madam serpereştîk navdewletî û herêmî û Kurdistanî hebû. Lê mixabin iltîzam pê nebû weke me got PYD tena xwe çêkir û wextê tena xwe çêkir Rejîma nû jî dît ku Kurd weke dibêjê ne li ser hev in, ewa jî êdî nema mikur hatin li ser hebûna Kurda û ji xwe re Kurd tena xwe dîtin ne bi navê wê fermî, encûmen ne bi navê xwe fermî bi rengekî weke dibêjê weke dibêjê wilo xarûxwarzêtî yanî اعتراف nekirin resmî eno danûstan bi encûmen yerkirine. Ez bêjim îro ew hêviya me bi wê 26 Nîsanê re nemaye. Bes karin ew partiyên netewî heger PYD xwe dê alîkî ji projeya netewî evê mayî ê li dora PYD jî û ê li dora encûmenê û ê dervê wana ev çend dikarin rûştineke nû bikin û wê levhatinê aktîv bikin lê divê ser bingeha gelkî zelal bê mafê miletê Kurd mafê çarenûs li devera Kurdistana Rojavaya Sûrî de weke ew deverê ku me pêladî bi nav nîşan kirin. Em eşê me ji deverê dî evê ku hatine erebkirin nav deverê dî ê Nirû Sûrî çê me ji wanî ne ew san xwe Kurd bûn ji zû deverê zemanê Selahedîn Eyûbî û xeyrî wana hatibûn lê devera me yê Kurdistan wanê xwe diştexilin ser xaka xwe ne û xebat kirine ev divê ev dever vê mafê çarenûs gotiba kevê nekên federalî. Ev ez hêviya deynim ku ev partiyê dî hişê xwe werin û ev xwe qebûl bikin, xwe qebûl bikin li cem miletê xwe ku ji qiyadê xwe dûr bixin û rê bidine xeyrî xwe heta ku avakirinek nû, partîne nû çê bin bi rengê ku çalak bin û xwe bidine naskirin civaka re bibin. Belê tu bi xwe yanî yanî dîrokeke te kevn heye di vê warê de. Yanî tê bîra min 66 hefta de gava ew mamostên Kurdî sergon kirin Horanê devera Horan wa de wî çexî ez bêjim û hingî Nûrdîn Zaza jî li wir gava ew jî di bin îqama neçar de bû cebrî de bû. Li gor yanî xîtaba va partiya berê û niha tu nabînî îro îro ew yanî gelekî paş ketiye yani niha îro ti behsa ne mafê netewî kurdî tê kirin ne federalî ne otonomî yani îro hemû aliyên partiyan li dahol û zirnê xistin ji bo mersûmê 13 ku tiştekî kurdî tê de nebû yan jî heta ew doza kurdî beravêtî kir kire mafekî çandî û ne mafê netewa. Ti ti hêviya dibînê di di va partiya de wê karibin bi rola xwe re bin û ev weke pirsa dawiyê wê çi wê çi rê heye çi tê tê xwestin niha ji civaka Kurdî ji aliyên siyasî partî Kurdî ku bikin ji bo di vê qonaxa ve guhêz de ya herî giring e yanî ji ber ku ev desthilatdar ku destê xwe danî ser desthilatdarê û xurt bû ew mersûmê 13 jî wê jê vegere yanî tu ça tu çi dibînê tiştekî wilo ku Kurd karibin sûd ji vê dema ha bigirin. Rastî te erê bîra min ser Xwedê jê razî Nûrinî Zaza hingî sala 66 em 15 mamostê Kurd em ji devera Hesekê em sergon kirin ser Der'a ser Der'a û Swêda. Wî wextî ez kêlîkekê min têrê li bajarê Swêda min hevalê xwe dipirsî got min va Doktor Nûrdî Zaza jî li vir e sergon kiriye. Me ew dît rabû camêr gola ez li vir im otêlê me rojê du car ez xweşarî ecîzê ewlekariyê dikim ji bo wî bêjî va li virî yanî. Wekî dî jî ez li vê dirê ez wextê xwe diqedênim li vê otêla. Rabû got got me wextî piştî çîroka me fêm kir got gelî xorta madem hûn hatine sergonkirin ji ber ku hûn kurd in ez ê şîretekê lo bikim divê hûn hey eger bixwazin pêşeroja miletê we geşbîn bê pêşketî bê hebûna wî berdewam bê divê hûn fêrî zimanê xwe bin zimanê xwe ji bîr nekin fêrî ziman bin bi nivîsandin û xwendin ev pêşeroja kurda tekezê ser dike yanî ew gotina wî ma û tevgera siyasî bi rastî ji vî alî ve texsîr nekir yanî zimanê kurdî hindirû bûn got bê her kes fêrî zimanê xwe bê. Taban hingî ew kesiya tevl û sergor bû û rehmetê Osman Sebrî ew jî sergor bû û hate girtin û xeyrî wî ne wî ne lê ji ya xwe nehatine xwar ser pirsa kurdî gotin miletekî ser xaka xwe divê mafê çarenûs. Kevê destî wî de. Lê anha em bînin tevgera siyasî Kurdî ne ku behoriyê bi qediya xwe nayênin. Yanî xebatê jê ema berî niha wextê encûmen çêbû dîsê jî mafê miletê Kurd bi zelalî digotin yanî. Lê anha tevgera siyasî Kurdî çavê xwe jê digirî. Yanî dibêje Mersûmê 13 anu çareser bû qediya Kurd. Ne, divê tev de bi wijdan û rastî hevdû bigirin ser bingeha xebata saxlim. Ber ku îro civaka navdewletî li Kurda guhdarî dike xem nexasim ew Kurdê me li derve li diaspora li devera karin xebateke gelkî mezin bikin civaka navdewletî qediya xwe bihisênin bêjin miletekî bindest heye û piştî şoreşa Sûrî weke dibêje rejîm şikand piştengî bê divê îro miletê Sûrî hemû rengê xwe bigine mafê xwe Aşûrî, Siryanî, Elewî, Durzî, Sinnî hemû kes bigihê mafê xwe miletê Kurd destpêkê de. Ev tê xwestin tevgera siyasî Kurdî gor gor demê bê. Yanî o gor ne gor demê tu negirê û xweşik xebatê nekê yanî bi rastî wê bi xelkê piştguh bikin. Mixabin gerek ser xwe qebûl nekin bi ev tiştane. Bera bibine cîlekî nû ew jî bi nav wa de bin lê ber serkirdayetî bikeve nav cîlê nû ê rast ê xwedî bandor, xwedî rol, xwedî zanebûn, şarezayî bi wî rengî wî şekilî karibin qediya xwe bi xelkê bidine qebûlkirin û rejîma nû ya xeyrî rejîma nû wan neçar bikin ku îtîrafê bi hebûna miletê Kurd û Meqî. Belê spas gelekî ji bo va şirovên te û tevlîbûna te ji bo podcasta bi Kurdî. Heta xelekeke nî dî careke dî em bi hev re belkî mijarine dî gengeşe bikin. Saet xweş rêz û silav. Spas ji bo we jî gelî temaşevan û şopînerên podcasta bi Kurdî. Heta xelekeke nû bimên di xêr û xweşiyê de û saeta we xweş.